baş xwendekarên hêja, waneyê me îro li ser bazinê ye, beşa pêncem, rûpel 107. Destpêkê em ê bazinê nas bikin, çawa ye bazin di ciyanê de. Destpêkê em ê xalekê bibin. Xalekê bibin. Em ê dirêjahiyê bibin. Meselen mînak 10 santîm. Em ê xalekê nîşan bikin. Yek din jî nîşan bikin. Hûn dibînin em yek û yek û 10 santîm nîşan dikin. Îca ana em dinirin wexta ku em xalên xwe zêde dikin. Em xalên xwe zêde dikin. Tamam. Em digînin bazin. Em digînin bazin. Îzin. Yeko yeko em xalê zêde dikin, em digînin bazin. Em digînin pênasa bazinê. Pênasa çi ye? Binêrin wek me gotî komek ji xala. Binêrin komek ji xala. Ji teqale teban em ji bîr nekin komek xalên ji teqale. Durahiya wê ji xalekê heman. We dît me ew xal me 10 santîm birin mînak. 10 santîm me birin ev nîv eşkêl e. Durahiya wê ji xalekî giş heman in. Ev xala ku li cem me em jê re dibêjin navenda bazinê. Temam. Ev xala ku li cem me em jê re dibêjin navenda bazinê. Îzen xal pênasa wê çi ye? Komek ji xalên ku dirahiya wê ji xalekê heman e ew navenda bazinê. Temam xwendekar. Îzen. Xalên teqale. Ku durahiya durahiya wê ji xalekê heman Ew xal em jêr çi dibêjin? Ew xala ku durahiya wê giş ji heman in em jêr dibêjin navenda bazinê. Tamam. Ana yek û yek û em ê ser bêjin. Re re em çi jêr dibêjin? Nîv eşkêl. Tamam. Re ev re ye. Nîv eşkê. Sembola wê re ye. Tamam. Li cem min o navenda bazinê ye. Tamam. Li cem min ev o yê, ev o navenda bazinê yê. Sembola bazinê, sembola bazinê. Sembola bazinê, em çi bi sembol dikin bazinê? Sembola wê C ji tîpa circle a bi îngilîzî hatî. O re. Tamam. Îzen bazin bi navenda xwe tê naskirin. Sembola bazinê C O R. Tamam. Carek din em ê bêjin pênasê wê ew komek ji xalên teqaleyê ku dûrahiya wê ji xalekê heman e, ew xal navenda bazinê. Cem ra nîv eşkêle vay, cem o novenda bazinê ye û cem sembola bazinê C O R. Tamam. Ana li cem min bazin vay. Ev bazin e. Temam. Hûn dibînin komek ji xalan ku durahiya wê ji xalekê heman e ew navenda bazinê. Temam xwendekarên hêja. Yanî hindir wê vala ye. Temam hindir wê giş vala ye. Ana pênasa duyem li cem min rûyê bazinê. Rûyê bazinê çi ye? Binêrin. Ev bazine, ev rûyê bazinê. Çi bala we dikişînê? Em dibînin ku bazin hindir wê vala ye. Ama rûyê bazinê hindir wê dagirtî ye. Îzen ji çi tê? Yekgirtina komek ji xalên li kur, li hindir û li ser bazinê. Temam. Yekgirtina komek ji xalan li hindir û li ser bazinê. Em ê pênasê wê bi hev re deynin. Ana me got bazin, me got hindir wê vala ye. Carek din ez ê bêjim me got bazin hindir wê vala ye. Royê bazinê çi ye? Hindir wê dagirtiye. We ferq û cudahî dît. Ev hindir wê vala ye, ew hindir wê dagirtiye. Hûn dibînin ku ew çi ye? Yekgirtina, yekgirtina ku xalin hindir û li ser bazinê. Temam, em ê pênasê wê bi hev re deynin xwendekarin hêca. Yek girtina. Komek xalan li kur? Li hindir, em ê carek din dest xwe kin, li hindir û li ser bazinê. Yekgirtina komek ji xalan li hundir û li ser bazinê. Hûn dibînin navenda wê jî heyî, navenda wê dîsa wek navenda bazinê ye, bes navenda bazinê ne xuyayî, navenda wê di endamê endamê rûyê bazinê. Li cem e tîbînîk li vir heyî, tîbînîk li cem e heyî li vir em ê deynin. Tîbîniya me dibê çi? Binêrin, dibêje, binêrin ev navenda bazinê li vir e. Ev endamê endamê bazinê ye lê na. Ka bêjin, ev endamê bazinê ye. Na, ne endamê wê ye. Temam. Bes li vir em dinêrin navenda bazinê çi ye? Endamek ji rûyê bazinê. Temam. O navenda bazinê endamek ji rûyê bazinê ye. Em ê vê têbêneyê xwe deynin. Îzen li cem min o binêrin o kî ye? O carek din em ê bêjin navenda bazinê ye. O navenda bazinê. O çi ye endam? Ev sembolê endam e. Temam. Endamê kî endam e lê ne endam e? Na, ne endam e. Temam. Îzen o ne endamê kî ye? Ne endamê C O R. Temam. Bes li cem me o endamê kî ye? Endamê kê ye? Endamê rûyê bazinê. Temam. Rûyê C O R. Temam we ferq û cudahî nas kir. Îzen o li vir ne endamê bazinê ye. Bes li cem min o endamê rûyê bazinê. Temam. Ana li cem me têgehên bingehîn di bazinê de hene. Têgehên bingehîn li cem me di bazinê de çi ne? Em ê yek û yek û li ser bisekinin. Têgehên bingehîn. Têgehên bingehîn di bazinê de. Destpêkê we dît wexta ku me bazin çêkirî me tiştek bi dest girt. Nîv eşkêl, nîv eşkêl ê ku me pê bazin çêkirî. Em ê pênasa wê bibin. Pênasa nîv eşkêl. Pênasanî veşkêlî çi ye? Destpêkê ku xwendekarên hêja em vegerin. Binêrin nîveşkêl çi ye? Ne parçerestek e. Em dibînin îzen nîveşkêl parçerestek e. Xalek wê li kur e? Xalek wê li ser navenda bazinê û ya din li kur e? Li ser bazinê bi xwe ye. Îzen temam em dibînin çi ye? Parçerestek e. Carek din ez ê bêjim Parçeresteke xalek wê li ser navenda bazinê û ya din li ser bazinê xwe ye. Em ê vê tarîfê ew vê pênaseyê deynin. Îzen çi ye destpêkê? Parçerestek. Parçerestek hûn zanin çi ye ne? Parçerestek yanî destpêk û dawiya wê heye. Temam parçerestek destpêk û dawiya wê heye. Îzen nîveşkêl parçerestek e. Destpêk xalek wê li kur e? Xalek wê. Li ser kur e? Li ser navenda bazinê. Û ya ya din li kur e hûn wek dibînin? Li ser bazinê bi xwe ye. Ka em bazinê çêkin? Tamam ev bazin me çêkir. Em navenda wê deynin. Me navenda wê jî çêkir. Em navenda wê bi o datînin. Em nîveşkêl çêkin. Ev nîveşkêl e re. Ev nîveşkêl e re. Û ev jî nîveşkêl e. Temam. Sembola wê me got çi ye sembola wê? Sembola wê ray. Temam. Tiştekî ez bêjim ku nîveşkêlê bazinê giş yeksan in. Yanî meselen ev A B, ev B, ev C. Yanî O A yeksanî O C ye, yeksanî O B ye we yeksanî R ye. Temam. Ana piştî me nîveşkêl nas kir, ana em ê çi nas bikin? Jen. Jen jî çi ye? Em ê dîsa pênasê wê nas bikin. Em ê nas bikin di bazinê de ew çilo ye. Temam. Ana têgeha me a yekê ev bû nîveşkêl. A di duwa li cem çi ye? Jen. Dîsa em ê bazinê xwe çêkin. Piştî me bazin çêkir em ê navenda daîmen xwendekar ji bîr nekin wexta ku me bazin çêkir destpêkê divê tiştê ku yekem em nîşan bikin navenda wê yî. Temam. Navenda wê o yî. Ana em ê çi çêkin? Jen. Ev çi ye navê wê? Jen. Temam. Jen çi ye ka binêrin. Mane dîsa ew jî parçerestek e. Mane dîsa ew jî parçerestek e. Bes binêrin li vir çi ye? Ferqa wê ji ser nîveşkêlê. Her du xalên wê li kur in. Her du xalên wê li ser bazinî. Îzen em ê pênasa wê deynin. Çi ye? Carek din ez ê bi hev re bêjin. Ew parçerestek e. Du xalên cuda li ser bazinê digihîje hev. Temam. Ew parçeresteke du xalên cuda li ser bazinê digihêjin hev. Em ê tarîfê xwe deynin, ew pênasa xwe deynin. Parçeresteke. Parçerestek, me got du xalên wê hene li kur e. Îzen parçerestek. Du xalên cuda li ser bazinê digihêjin hev. Temam. Ana em dikarin jenek din jî çêkin yanî mesê yek dixwazê ev jî cenin. Temam. Yanî em dikarin çend çend cena di bazinê de çêkin. Ana têgeha me a siya, têgeha siya çi ye? Eşkêl. Bala xwe bidin. Me nîv eşkêl bir ana em ê eşkêlê bibin. Eşkêl çi ye? Ez ê dîsa bazinê çêkim. Eşkêl. Eşkêl çi ye? Ev eşkêl e. Tamam. Hûn çi dibînin xwendekarên hêca? Hûn nabînin ku ev dîsa parçe resteke di ku re derbas dibe? Navenda bazinê re. Tab ev nabînin dîsa ev çi ye? Pênaseyê eşkêlê em dikarin çend curey ew çend awaya bêjin. Yanî em dikarin bêjin ew jen e, binêrin du xalên cuda li ser bazinê ne. Ew jen e di ku re derbas dibe taybetmendiya wê di navenda bazinê re derbas dibe. Em ji bîr nekin ku eşkêl di ku re derbas dibe di navenda bazinê re. Em deynin pênasa wê. Navenda bazinê re derbas dibe. Ana hinek ji min re bêjin mamoste ana ev ne di nîv eşkêl in. E, rast e ev di nîv eşkêl in. Ev di nîv eşkêl in. Yanî ev re ye û ev re ye. Yanî sembola eşkêlê çi ye? Dur e. Yanî meselen ev a ye, ev b ye. Ev a ye, ev b ye. Yanî li cem min sembola wê Sembola wê çi ye? Di do re. Temam. Pirsên û hene hetanî vir em ê carek din eşkêlê vegerîn ew jen e ku di navenda bazinê re derbas dibe. Em ji bîr nekin jen ew eşkêl taybetmendiya wê ku di navenda bazinê re derbas dibe. A çaran, a çara li cem in ji têgehên ku me birî, a çara li cem e çi heye? Çawa em nas dikin du bazinên yeksan in. Du bazinên Du bazinên yeksan. Du bazinên yeksan çil awayê wê çilo ne? Dibêjin ew du bazinên çi ne? Du nîveşkêlê wê yeksan in. Du nîveşkêlê wê yeksan. Ev nîveş ev navenda bazinê em ji bîr nekin. Ev o, ev o dabir. Temam. Ev re hûn dibînin. Ev jî re dabir. Pênasa we çi ye? Çi bala we dikişînê ev teşeyê ku min çêkirî? Em dibînin ku du bazinên yeksan. Çi ye rewşa wê ew çawa em dikarin bêjin ew her du bazinên yeksan? Ew bazinên ku çi nîv eşkêlê wê yeksan in. Yanî mînak li vir meselen di do bê û li vir jî di do ne, mana wê ev bazinê me çi ye? Yeksan in. Temam. Em ê deynin pênasê xwe ne? Ew bazinên ku nîv eşkêlê wê yeksan in. Temam. Pirsên we hene hetanî li vir xwendekarên hêca. Em ê carek din waneyê xwe bi lez têgehên bingehîn ê ku me li ser sekinîn, em li ser nîv eşkêl sekinîn, em li ser jen sekinîn, em li ser eşkêl sekinîn, em li ser du bazinên yeksan sekinîn. Ana em ê mînakekî xwe bibin, mînak. Mînak. Mînak li cem bazinik heye navenda wê li teşeyê. Li teşeya kêlekê. Em dibînin li teşeyê kêlekê çi heye? Bazin heye. Bazin e. Navenda wê çi ye? Navenda wê çi ye? COR. Bazina me navenda wê COR. Dane me dibînin me re dibêjin çi daxwazê wan dibêjin nirxê X. Bibîne. Nirxê x bibîne. Ka em bi hev re nirxê x bibînin. Temam. Ev x e. Ev eksa me ye. Tamam. Ev ji me re gotî 220. Tamam. Ev qiraca ku dayî me gotî 220. Ana ji me çi dixwazê? Pîvana x dixwazê. Binêrin xwendekar. Ana yeko yeko em ê werin sere çareseriya xwe. Ana em dibînin ev o me ne qiraca navendî ye a bazinê ye. Qiraca bazinî em jê re dibêjin. Em dizanin pîvana qiracê bazinî çi qeysî ye? 360. Temam. Îzen li cem min o çi ye? Goşeya bazinî ye. Çi qeysîye pîvana wê? 360 pile. Temam. 360 pile. Ana em dibînin li cem min ev 300 giştî 360 pile ye. Temam. Yanî o giştî 360 pile. 360 derxistinî Çi qeysî li cem min? 220. Ka em bi hev re derxistinê çêkin? Sifir derxistinî sifir sifir in. Em ji bîr nekin pila. Şeş derxistinî şeş derxistinî du çi qeysî ye çar. Û sê derxistinî du yek. Temam 140 îzen li cem qiraca o 140 e. Temam îzen o Çi qeysîye pîvana wê 140 pil e. Temam. Ana bala xwe bidinê. Li cem min O, B, C ne sêkoşeyê duhemkenar e. Em dizanin di taybetmendiya sêkoşeyê duhemkenar qiracên bînkeyî çi ne? Yeksan in. Temam. Qiracên bînkeyî çi ne? Yeksan in. Ev taybetmendiya sêkoşeya duhemkenar. Ana li cem min O, B, C. Ev çi ye me got? Sêkoşeya duhemkenar. Sêkoşeya duhemkenar. Yanî pîvana C û B yeksan in. Temam? Yanî pîvana C û B yeksan in. B û C çi ne? Yeksan in. Ana em dizanin, em gişt dizanin ino li cem me sêkoşe pîvana qiracên wê giştî çi qeysî ye? 180 pile. Gişt bi hev re em bêjin 180 pile. Îzen li cem min O qirac zêdekî B qirac ew goşe zêdekî C goşe yeksanî çi qeysî? 180 pile. Temam. Ana me me birî vê me got o çi qeysî ye kî ji min re bêjî 140 pile ye temam. Ana çi qeysî ma 180 ana em ê bêjin 180 derxistinî 140 çi qeysî dimînê em ê deynin 180 derxistinî 140 a o me re derketî tê bîra we ev li cem me 140 derket çi qeysî encam ma ka em bi hev re bêjin sifir derxistinî sifir sifir Heşt derxistinî çar, çar, yek derxistinî yek, sifir. Îzen li cem me her du qiracên mayî, me ji bîr nekin her du qiracên mayî çi qeysî ye pîvana wan? Pîvana wan 40 in. Mana wê bî çi qeysî ye? 20 e. Mana wê sî çi qeysî ye? 20 e. Îzen wê demê li cem min bî yeksanî çi qeysî ye? Yeksanî 20 pile ye û li cem min C a ku X me gotî nefsa wê X e temam yeksanî 20 pile a ku telebê ji me xwestî ino em pîvana X derxînin temam. Me piştî me têgehên bingehî di bazinê de birin, me nas kirin, ana em ê li ser rewşê xalekê di bazinê de li ser wê bisekinin. Sê rewşên wê hene. Rewşên xalên di hundir bazinê de destpêkê wexta ku xa li hundir bazinê bê. Xa li hundir bazinê. Yanî em dibînîn xala me vay oy a ye. Em dibînin ku O B R ye. Em dibînin ku O A çi ye? O A çi ye? Ji R biçûktir e lê jê meztir e? Na, jê biçûktir e. Xuyay jê biçûktir e. Îzen wexta ku xal li hundir bazinê bê li cem min O A dûrahiya xalê ji navenda bazinê ji R biçûktir e. Temam. Ya den wexta ku xal li ser bazinê bê. Em dibînin xala me li ser bazinê. Wexta ku xal li ser bazinê bê, dûrahiya xalê ji navenda bazinê çi ye? Yeksanî arê ye her bijî ji we re. Ya din li cem min wexta ku xal li dervey bazinê. Rewşa siya ku xal li dervey bazinê em dibînin dûrahiya xalê. Dûrahiya xalê ji ku ye? Ma ne ji arê meztir e. Nîv eşkêlê ne mezintir e. Îzen wext o a çi ye? Ji re meztir e. Îzen sê rewşên me hene. Sê rewşên me di sê rewşên xalê di bazinê de heye. Xal li hundir bazinê. Wê demê dûrahiya xalê ji re biçûktir e. Wexta ku xal li ser bazinê dûrahiya xalê yeksanî nîveşkêlê wexta ku xal li derveyî bazinê dûrahiya xalê ji re mezintir e. Mînaka me dibe eger CO5 bazinek bê û A xalek ji teqeleyê bê li gorî ku dûrahiya xalê OA yeksanî di du X derxistinî sisê be. Em ê nirxê X dema ku A li kur be li dervey bazinê be. Em ê bibînin. Temam wexta ku A li ku A li ku be li dervey bazinê. Ka em vegerin dersa ku me birî wexta ku A li dervey bazinê çi ye? Dûrahiya xalê îzen O A ji çi mezintir e? Ji re mezintir e. Ev me nas kir. A yekê. A di duwa em dibînin ev ne sembola bazinê mana wê C yeksanî çi ye? O re. Mana wê ew pênc çi ye? Pênca me yeksanî nîveşkêl e. Her bijî ji we re. Ana o a dûrahiya wê çi dayî me? Çi dayî me ku em bêjin di do x em ê biewdînin o a çi ye? Di do x derxistinî sisê çi mezintir e ji re? Re çi ye? Yeksanî pênca ye. Ana ji mir bêjin ev bû çi? Ev nebû newekhevî. Tê bîra we me got newekhevî çawa tê çareserkirin? Nenas û nas li alîkî. Nenas li alîkî û nas li alîkî din. Ka em bêjin. Ev nenas e, ev nas e û ev nas e. Em ê nenasa nasa bînin cem nasa û nenasa li alîkî bêlin. Yanî mana wê di do x dibe temam. Ev newekhevî em ê sembola wê deynin. Ev çû aliyê din wexta ku di rê aliyê din hêmaya wê tê guhartin. Yanî mana wê dibe pênc zêdekî sisê. Temam. Bû di do x ji çi mezintir e? Ji heştan mezintir e. Wê demê me got wexta ku qatê x'ê hebê. Qatê eksê hebe em ê çi bikin? Em ê parvey qatê eksê bikin. Eks çi qeysî ye? Eks yeksanî çar a. Wê demê li cem me eks çi ye? Wexta ku ji me re dibêjin nirxa eks bibînin, îzen eks ji çara mezintir e. Îzen em dibêjin eks endamê kê ye? Ji çara hetanî bê dawî. Em giyan dawiya dersa xwe. Saeta we xweş.